Dema we baş be li gel waneyeke din ya zimanê kurdî. Îro em ê ji we re behsa tîpên alîkar bikin. Di zimanê kurdî de sê tîp hene ji we re dibêjin nîvdengdêr ango nîvdengdar. Ango hem dengdar in û hem jî dengdêr in. Her wiha bi giştî em dikarin bêjin bi navê tîpên alîkar tên naskirin. Tîpên alîkar di alfebaya kurdî de çi ne? Sê tîp in. Tîpa H, tîpa W, her wiha tîpa Y. Ji bo şirovekirina van tîpan, tîpên alîkar, em ê hin mînakan bidin. Peywir û erkê sereke yê van tîpan ew e ku dema du tîpên dengdêr bi hev re û li pey hev li dûv hev tên, em neçar dibin tîpeke alîkar deynin di navbera wan de, ji ber ku di gramera kurdî kurmancî de nabe du tîpên dengdêr li pey hev werin nivîsandin di yek peyvê de, di yek gotinê de. Carinan di rewşnên awarte û taybet de tê nivîsandin du tîpên dengdêr û li pey hev. Em ê bi rêya mînakan ji we re şirove bikin. Tîpa yekem tîpa H wek mînak dema em bêjin avayî, avayî, tîpa E û Y dikên hev, ji ber vê yekê em di navbera wan de em ê tîpa alîkar ya H bi kar bînin, avahî. Mînakeke din pirahî. Tîpa din tîpa W wekû mînak dema em bêjin navê ciwan û û a bi hev re hatiye. Ji ber vê yekê em neçar dibin tîpa alîkar ya we deynin di navbera û û a de wekû tîpeke alîkar. Li vê derê jî têbîniyek heye, eger berî tîpa we tîpa u yan o yan ü hat, sivik dibe, diguhere, dibe tîpa i, tîpa dengdêr ya i ya kurt. Wate em bibêjin ciwan. Mînakeke din rûwê min. Li vê derê piştî tîpa û ê hatiye. Divê em di navbera we de tîpeke dengdêr binivîsînin, ew jî tîpa we ye. Ji ber vê yekê jî û berî we hatiye, em ê sivik bikin, em ê binivîsînin e. Tîpa sêyem ya alîkar ew jî tîpa ye, nîzîkî tîpên dengdêr î, E, her wiha e û ê tê bikaranîn. Wek mînak, heman heman mînakên me di tîpa we dayîn, dema me got rûyê rûyê min, li vê derê ya baştir ew e ku gotin koka gotinê newê guhertin. Ji ber gotin wekû wêneyekî ye. Eger ji şêweyê xwe newê xistin baştir e. Ji ber vê yekê li şûna em bêjin rûyê ew û were guhertin û em we pê re bi kar bînin, em wekû xwe bihêlin rû yê. Wê baştir bê. Eger em mînakek din jî bidine we, dêya min. Em dikarin bêjin dêya min û em dikarin bêjin diya min. Mînaka rê. Dema tu bêjî rêya min û riya min. Eger te sivik kir, te gote riya min, têkilî di gotina din de a riya min ku wateyeke din dide tê peydakirin. Ji ber vê yekê ya baş ew e ku em li berî tîpa ye ya alîkar tîpê weke xwe bihêlin. Ji bilî tîpa î dengdêra dirêj ew sivik dibe dibe e. Me destpêkê de jî got, carinan di rewşna awarte de tîpên dengdêr bi hev re tên bê ku em tîpa alîkar bi kar bînin. Wekû mînak, di dema em bêjin ez diaxivim, E û A di gotina diaxivim bi hevdû re hatiye. Ev rewşeke taybet e di dema niha de, dema niha, daçeka dema niha em jêr dibêjin de, neçar dibin wekû xwe bihêlin, de nayê guhertin, em nikarin bêjin diaxivim yan duaxivim, wekî xwe dimîne diaxivim yan em dikarin bi şêweyekî sivikkirin. Şêweyê sivikkirinê di hemû zimanan de heye. Em bêjin ez diaxivim. Em e rakin tenê bimîne da. Yan mînaka êş, ez diêşim. E û ê li pey hevdû re hatiye. Tu dikarê wekû awayê sivikkirinê jî tu bêjî. Eger tu sivik nekî jî rast e. Lê bi awayê sivikkirinê jî em dikarin bêjin ez têşim weke xwe dimîne. Waneya me li vir bi dawî hat, ta waneyeke din bimînin di xweşiyê de.